رێکەفتنا ڕاوەستاندنا شەڕ و تەبلیبوونا تام یا هێزن سووریا دموکراتیک di nava dewleta nû ya Sûriyê de ji aliyê Ehmed Şerع ve Serokê Qonaxa Veguhêziyê Sûriyê hate îmzakirin. Rêkeftin ji 14 xalan pêk tê. Rawestandina şer li hemû hêlên temasê. Radestkirina her du parêzgehên Reqa û Dêrazorê. Tevlîkirina hemû saziyên parêzgeha Hesekê di nava dewleta Sûriyê de. Derxistina mersûmekî ji bo destnîşankirina kandîdekî ji bo parêzgeha Hesekê. Radestkirina hemû dergehên sînorî, kêlgehên petrolê û gazê ji hikûmeta Sûriyê re. Tevlîbûna endamên Hesedê weke takekes di nava artêşa Sûriyê de. Radestkirina efserên rejîma berê yên ku li navçeyên dibin kontrola Hesedê de ne. Derxistina hêzên leşkerî yên mezin ji Kobanî û avakirina hêzeke ewlehiyê ji xelkê bajar. Rêveberiya zindanên Daişê û kampên malbatên wan ji aliyê hikûmetê û hêzên ku niha diparêzin. Danîna lîsteyekî ji serkirdeyên Hesedê ji bo postên serbazî û ewlehî di dewletê de. Pêşwazîkirin li mersûmê hejmara 13 yên askirina mafên yasayî, çandî û zimanê Kurdan. Derxistina endamên PKK ji Sûriyê. Berdewamiya şerê li dijî Daişê. Her wiha karkirin ji bo vegera koçberên Efrînê û Şêx Mexsûdê. Ehmed Şerع piştî îmzakirina van xalan rakand. Li deverên Kurdî wê hêzên ewlehiyê ji xelkê deverê bixwebin. بالتأكيد هو يعني دولة سوريا دولة موحدة. سوریه دولتکه یک گرتیه و ناوندیه ده بریارا خوده. سازیین دولتی و درباسی همو جغرافیای سوریه ببن. لی هستیاری لهن دوران هیا. لوما و اندام اولهیه ین وان دوران جخلکی وان دوران بن. بريار جي فرماندار گشتیه Hesedê مظلوم عبدی li Şamê li gel Ehmed Şerع bicive. Bi gotina Şerع, ew ê hûrguliyên zêdetir derbarê vê rêkeftinê de behs bikin.